Ez xwe yek ji ailê dehayê me ez jî naciyê meqbera Gecemahî me. Navê min Sufyan ez jî tê binadim. Sala 2003 2014 weke Daişê cûmî gundên me kir û em telefandin em jî berê cîwan de çûn. Em hatin ketine destê Daiş de. Ev 12 sal derbas bûn ser vê mal mîraca efserê miletê me de hatî û meqbere ji me çêkirin û keç û jin birin û talan kirin û bê cih û bê mal û bê war û hemû talba dîn kirin û kuştin kirin û zaro birin. Bi rastî ve 12 sala jameke şinoa ter tiştekî xeyrê hikûmetê ne cihetekî tiştekî şê zî nekir. û ve 12 sal derbas bûn heta niha meqbere wî li erdê ne. Ve 12 sal derbas bûn heta niha gelek dakil hîviya zarot xwe ne nizanin ne tê xsîrin ne mesîrê wan ê meqbera de ye ne û rifatê Bexdayê ne heta niha hikûmeta bêdeng e. Ev rastî jameke ji ve 12 sala tiştekî ji niha bîhtir şingara êya kirin ta niha yekî tiştekî şingara nekir û îro mesîrê ê şingal û êzidiya ameten wê nîvê li dere ye û nîvê naziha û nîvê dî jî wê li vê derê ye. Ev rastî heta niha aliyeke êzidiya re nesekiniye ke rojeke 38 dikireyeke wisa bêye xweyakirin ku îbadeyeke cemaî serê vî miletî de hatiye. Bi rastî mixabinî îro van sûreta bînî. Ev saxî dilim lî hate kirin îro sûretê jî de dil me sera tiştek jî re naye kirin û xaseten niha cûna ciyata van dehaya vanê xsîrê heke heta niha pêş neke wan nîna û vanê heke Sûrî heta niha yek nîna mesîrê wan vepirsê vanên mixeymatê hol û xêr derjî. Rastî dewrê cihetekî nîne îro hemû wê mesleha ticaretê û mesleha îhanetê û çend hemû hatîne weke gotî tehdê li êzidiya dikin li ser vî cîhetî. Ev rastî lazim bû ji niha bêhtir tiştekî ji êzidiya re hat kirin. Miqabilî vê fermanê ev fermaneke gelekî bi zehmet bû û ferman naye ji bîra kirin. Em weke dibînin ez xwe van rojê 38 weke binî çilo 2014 bi roj ez van roja dibînim wextê bavê min çe birayê min çe miletê min çe mirovên min çin tiştekî gelekî bi zehmet e. Bes mixabinî îro yek birîna êzidiya nahisiyê û birîna êzidiya birîneke gelekî bi zehmet e. Heçê zanibê yani naye ji bîra kirin û naye ewdandin jî rastî.